Elî Qere lijna xedemat belediya Çelebî me. Em niha li gundê Qilheydê ne. Em niha rê çêdikine. Dirîjî vê rê 13 kîlometr in. Me jî 11 kîlometr çêkirine sisê jî di dijî man. Wexta vê aliyet li vê beledî qediya Me neqlî Çelebî kir. Me çê kirî rê bi penî 8 mîtron bi semaketê 3 santîmî teqrîben. Beqayê me ê feydan, beqayê feydan me kirêkê. Em berê jî li riya dafî bûn. Ew jî me kîlometr nîvek çêkir, me xelas kir. Piştî wê em çûne Zinarî Qul. Me li wê derkê jî kîlometr nîvek çêkir û em paşê jî hatine vê derkê. Em niha jî li Qilheydê ne. Ew ya jî me qedand. Hîcar wexta me ku li vê derê qediya em neqlî Çelebî bûn. Em tesîs dikine. Niha me beqayê qedandî em niha kirê derê dûz dikine. Piştî kirê derê loq wê methele ew jî karê xwe bike û av mersele av jî bibe û me warga xelas kine. Ew tin sehrî camê avê sîtîr merselê aran da em newir yani em nikarin ji wê derkê bileqînin yani mersele zad mad hîn hene li wir yani hinekî daruriyat hene em yani pir nê boş in ku em wû nevir û bibine wir. Em di vê merselê de sekîne. Ku niha hinekî mersele li me hinekî giran bû ji ber ku bilik jî tabiî Çelebî kirin demî hev dikirin. Ê em di wir de hinekî aliyet bi vî rengî hinekî kêmayî ketêkê. Em dixwazin belkî sehrîceke din di dî di ku heger îmkanî hebe me re alîkar bin wê kar hîn zêdetir bimeşê. Hinekî qelabe jî kêmayî tê de heye. Ji ber ku me tîqel me fere bû yanî ew 87 gund li vê derkê jî zêdetirî 60 gundî ye pir bû. Yani em dixwazin heval alîkar bin bi me re bi aliyet me dehm bikin ku em jî kar hîn berferetir bikin. Û heval amade ne yanî ku her ku aliyet zêde bibe em jî wê werqasa gavê zêde bavêne.